Silav bînerên hêja, em li Duhokê ne li mala Mela Ehya Bêsifkî ku mamosteyekî ayînî ye. Torîdanekê da roja Yekşembî li gundê Bêsifkê seyan hêrişî wî kiriye û birîndar kiriye. Em hatine malan da ku bizanîn rewşa wî çawa ye piştî ku li nexweşxanê veguhastiye mal. Seyda selametî bîtin. Rewşa te çawa ye nûke? Elhamdülillah ez ê baş im bira memnûn Ehmed ley babet te. Ez gelekê baş im nike piştî min emeliyat kirî û hatiye şitin û paqijkirin ez gelekê baş im elhamdülillah nike. Seydo çawa bî sa hêriş kiriye te li kî ve bî me behsê rêdanê bike. Bor bike ez li ji nav bîstanê hatim dayê me gundî e sara min li Defqaê bû ji ber baran min li wê re rasan min re nebire nav bîstanî. Min got dê sara xwe li me werê piyadê çimoyê. Gelek car afset hatin hatin hêriş kir û dît kir bes me trasyan da lê hetînîn an da berkekî tê berkên çûn. Bes enzam ev care hema subhanallah ez girtim hêrişî min kir. Çend bîn? Ewilîka du bûn wextê hêriş kirî. Ew her du min kişkirin çûn. Bes wextê yê sêyê hatî bê mane ji piştê ve hatî piştî hingê tercîh bo evê dî jî çêbûn her sê ku pêk ve hicûm kir. Ewana wextê hicûm kirî min her muhawelet kir yanî zafkek destê min de bûn tişt dexel tê de bûn min muhawelet kir kiş kem û derbê xim ji xwe li dîr kem ez her neşiyam dûmayê xwe li pê min da. Belê ço yanî çend birîn leşê tê kirî? Bor bike teqrîben leqawiya mezin ev sayê mezin teqrîben bêje 12 sentîmek tê heye goşt rakirî û yê evê dî jî leqê dor biçîk bûn du êk li ranê min ê çepê de yê dî jî her nefsî pê yê rastê bin gozekê de wê qamê. Ew jî leq lê da û bes leqa wî jî ew biçîk bû neştiyê dî bû. Çawa bala xwe ji te ve kiribe ku dibêjin te te muhawele kir yan jî yek Bawer bike hema muhawela min kir. Ne wala kes min gazî kir û biçekî kir heqê jî ew dî jî kes wara nebû şansê min. Elhamdülillah hema revî ne bi xwe revî ne ji min. Beralal deverê gelek hene em bînin. Xwedê ehl wala min şen bînîn gelek caran bînîn ji. Gelek gelek carayê tatîne di rêkê de û gelek carayê di rewîn û gelek cara heta xwe bi sarê jî gelek cara bi sarê jî tatîne min. Yanî wek ku metirsî ser xelkî dibêrê. Xwedê ekî heke wisa çêbû erê wala ekî bin heke xîn fir kir dê metirsî bîtine. Ma kesekê bînin ê bi zan dê şênê dê li xwe lêden xwe. Belê. Tu çendî ma li nexweşxanê nûjdaran çareserî bi te kir? Bawer bike ez du rojan mam. Elhamdülillah çareseriya min kir û emeliyat bo min kir û paqij kir û şîşt û yê diriye serê kemî erd. Belê. Gelek cara dibêjin ku cihê devê yanî say yê pîs e û gelek cara nexweşî dirust bi doktoran tu piştrastkî ser vê çendê çareserek da te an ne? Belê erê wala telqîh bo min dana wextê ez geştime wêrê danabû telqîhek û evê dî jî piştî şîştî navê dî kirîn dirîne ve em piştî emeliyatê fehseka xînê jî bo min çêkiribû fehs çêkiribûn temiya. Elhamdülillah gotî inşallah çi metirsî ser nînin. Ew birînê wan yanî komkirin bû yan jî goşt gelek dirandiye serê. Evê mezin sayê mezin ewî hema rakiribû goşt gelek bû 12 sentîm hûn hestî min bi xwe dît hema hestî derketibû. Bes yê dî ne her dukê dî hema kun kiribûn. Kunê tu wan bije hindekek îhtîmale du sê sentîmek bin wisa herî kêlim. Rengê ev sayê biralal Duhokê jî hebin daxwazên hewe çi ne ji hikûmetê her çende projek jî tê de dirust kirin ku ev van sayê biralal bene wêrê. Belê bi Xwedê û heke nemînin baş e yanî metirsî ye gelek caran me golê dibît tên hêrişa dikin ja mesela yekê bi quwet nebîtin yê şiyan nebin ji xwe veket îhtîmala zerareka geleka mezin biketin dîr nîne bikujî dîr nîne bêhêz ketin. Muşkîle gelek rastî yanî vê nemînin. Alek deme min û rehmel dey babet we bira. Gele bi xêratin ser çavên min. Gelek spas. Belê bînerên hêja. Mamosta Mela Ehya Bêsifkî ku mamostayekî ayînî ye. Demê çûye gundê Bêsifkê li wêrê sa hêrişî wî kirî wekû wî amaje pê kirî. Her du piyê wî birîndar kirîne, leq dayne. Yek ji birîna yek ji wan 12 sentîman goşt rakiriye. Piştî wê çendê jî du rojan di nava nexweşxana hewalatnê li Duhokê li vêrê bûye. Ev rûke hatiye mal û rewşa wî baş e.